سلاف بینرین هجا دوی برنامه خود امی بحثا شرین دستلاتی و روشا کردان بکن. بله دما امبری خود دن دیرو که دبینن کو دبن پیشنگیا آخامنی دیان ده کردان یعنی مدان وکه هزا دویمین ده پرگال ده جه خود گرتنه و هر تم بونه خودی استاتویه که تایبت مدجی خوش آخامنیان پر جدا نابینن جخوا اوجی جهمان کوکینه ده نخلت بکو مروف تشتی کو دقومه وکی دستگو هرینا خاندانیه که ببینه و بحسبینه وکاکو امجهردوت فرد بن مرنا کامبیس آد دما داگر کرنا مصری ده بو سدما سفبریه که مزن ماغین مدان کو اف راهیبین ماغان به باندور بون هودانین جبو بدست خستنا دستلاتیه راستی برخودانا تون چینا جورین فارسان هات دیرو که دبیجن ماغان خواستی با آوائه که دزی بدسته ماغه بناوه گوماتو دستلاتیه بدست بخن لیبله اب نوسایه تشتا کو دقوم اوه کو ماغین به پیشنگی ماغه هری بباندور دخواستن جاره کدن او دستلاتیه کو عایده وان بو بدست بخن لیبله ده پیشنگی داریوس ده فارسین به باندور تینه جمهو و جبو شقاندنا باندورا ماغان سردست آد قصره ده تفدگرن هرچند بلگه این دیروکی ین فارسی و بیاره وکی شرکی دجی کمپلیا تبنکی بناف بکنجی ام نوسایه تشتا کو دقومه ده اصل خوده درونیا میرین فارس آکو لهمبری ماغان kompleksa kemariye yani biçûketine dijîn û bêguman ew hêrsa wan ji bo bibin desthilate di encamê de hemû mağ tên serjêkirin û di komkujiyan re derbas dibin. Mirov dikare bibêje ku hişmendiya medî an jî hişmendiya kurdawarî û hemû mejiyên rewşenbîr û ronaqbîr ên ku dikarin wê bi rêve bibin têne qetilkirin. Yên ku mabûn jî surgunî heremên navîn ên Îrana îroyîn hatin kirin. Pir hindik mağan dikarine birevin medyayê. Beriya zayînê ev qetliama ku di sala 2012 de hatiye kirin di bingeha xwe de dîroka paşveçûna Kurdan e. Mirov dikare bêje di bingeha xwe de ev komkujî ji bo Kurdan weke felaketekê ye. Tasfiyekirina hovane ya mejiye ronakbîr û mejiye potansiyel ê Kurdan e. Bi vê megamonîtê re medî bi awayê ramyarî û hizrî ji ser dîka dîrokê tê derxistin. Û piştî vê bûyerê em dibînin ku medî tenê dwarê leşkerî de wekî hêza herî bi bandor hatine bikaranîn. Ji wê demê û vir ve ye ku Kurd her tim bûne leşkerê kesên din nekarî bûne bibin leşkerên xwe û ji bo hebûna xwe şer bikin. Yani qet nefikirîne jî. Lewre piştî ku me jî hilweşiya rêvebirina organên din ên laş hêsantir dibe. Ji wê demê ve yê medî û medya her tim rastî êriş û dagirkirinê hatine. Dema bala xwe didinê beriya zayînê ji 505 heta 330 ji 330 heta 205 ji 205 heta 216 û piştî zayînê bi sedan salan heta sed sala Kurdistanê her tim dibin dagirkirinê de bû. Dagirkirina Farisan, a Yewnanan, a Partiyan, a Rûman, a Sasanyan û her wekî din Kurdistan her tim kirine qadaşer. Xanepon dema behsa artêşa Yewnanan a ji destê Farisan li welatê Kurdistanê direve dike nîşan dide ku welatê Kurdan ji destpêka dîrokê ve bûye qadaşer. Beriya zayînê di sala 330 de di şerê navbera artêşa Faris û artêşa Makedonyan de dibin fermandariya İskender de Faris têk çûn. Kralê Persan reviya çiyayan li aliyê din piştî şerê bixwîn ên bajarên Hewlêr û Sûsê şahê medan jî
beriya zayne di sala 330 de hat girtin û kuştin. Bi vî awayî dewleta Faris ji qonaxa dîrokê hat derxistin. Di vê navberê de li medyayê bi pêşengiya Baryek Sok li dijî dagirkeriya İskender serildan dest pê dike. Lê ev serildan jî ji aliyê artêşa İskender ve hat tepisandin. Di encamê de ev sefera ku pêk hat, bandorek li Rojlat û Rojava kir. Li aliyê din Kurdistan wêran bû û bu sedema pêşketina çanda Helenîstîk ku piştre dibe bingeha Afrîna çanda Ewropayê. Dema bala xwe didinê piştî mirina İskender, serdema dewletên ku ji aliyê fermandarên İskender ve hatine avakirin ku Kurdistan jî di nav de bû dest pê dike. Ji ber têkoşîna serdestiyê ya di navbera generalên İskender de li ser Kurdistanê têkoşînek dijwar û bixwîn çêdibe. Di vê serdemê de kujê re serdema Selûkiyan tê gotin. Welatê medyayê di dema şerên di navbera generalên İskender de gelek caran dest guhert. Dewleta Selûkiyan a ku navenda wê ya îdarî li Antakyayê bû, beriya zayînê di sala 64 de ji aliyê Romayiyan ve ji qada dîrokê hat paqijkirin. Di vê serdemê de li Kurdistanê di navbera partan, Selûkiyan û Rûman de şerê serdestiyê hebû. Gava partan ji Bakur ber bi Kurdistanê ve belav bûn, eşîrên Kurdan li hev kom bûn. Li gorî rewşê di şer de yên ku herî zêde zirar dîtine, Part û Kurdên ku alîkariya Romyan kirine bûn. Belê divan şerên dirêj de nûnerên qes, ên dawîn, ên xanedaniya medyayê ji qonaxa dîrokê hatin paqijkirin. Dema em bala xwe didinê beriya zayînê di sala 2024 de desthilatiya partan li Kurdistanê bi dawî dibe. Piştre Kurdistan dikeve bin kontrola Sasaniyan. Vê carê ji piştî zayînê ji sala 2024 heta 645 di navbera Roma û Sasaniyan de bi dehan caran şer diqewmin. Hemû şerên wan jî li ser axa Kurdistanê ye. Lê belê li Kurdistanê civaka ku bacê nadin û serweriya wan qebûl nakin jî rastî komkujiyan tê. Dîroksanê Kurd Torî di pirtûka xwe ya bi navê Kurdên Postmed de dibêje. Li gorî Ebûlferac, Amed, Riha, Nisêbîn û kelehên din ên ku timî dibin dorpêçê de bûn, bi destê kîjan hêzî hatibana girtin komk jî lê pêk dihat. Kurdên ku ji ber baweriyên xwe yên olî zêdetir rêzî Sasaniyan bûn, her çendî di şeran de bi piranî piştgiriya Sasaniyan bikirana jî ji her du aliyan zirar didîtin. Belê bînerin hêja, bi sedan salan gelê Kurd jiyanek wiha bi êş domandine. Lê belê di tu serdema dîrokê de wekî vê serdema niha nehatiye dîtin ku Çîna jorîn û civakek bê ewqas ji hev cuda ketibin. Çîna jor li hemberî êrişan bi teslîmiyetê û hevkariyê rêya jiyana xwe xêz dike. Civaka xwezayî yanî bindest jî xwe dikişîne qalikê xwe û bi israr çand, ziman û hebûna xwe didomîne. Di dîroka Kurdistanê de berxwedan û îxanet weke du xet di van salan de hîn bihêztir tovên xwe ji hev veqetandine. Ev xalên ku me anîn ziman ew qas nêzîkî îro ne. Çi qas dişibin îro û çi qas van rojan ronî dike. Belê ew rahîbên magan ku çavkaniya hêz û baweriya medya bûn, piştî zayînê di dema Sasaniyan de ew ketin rewşeke ku bi tevahî dijberî cewhera xwe bikin û layıqî împaratoriyê bin. Pêşî rewşenbîran bi xwînê tepisandin. Tune û tasfiye kirin. Navê wan Magbel jî wan maxên xwe afirand. Hişê wan bûye Sasaniyan, lê bedena wan ya medan bû.
روحی وان یه ساسانیان بو لی بدن وان یا مدان بو رمان وان ببوی ساسانیان لی زمان وان ای مدان بو اف کم کرنه که او خستنه بیانی بونا جوهره خویه بله وکا کومه گوت بدیتنا و راستیه ایرو ده چینا جور آ کردان ده فئودال شیخ آقا و هندک مالباتین هفکار ده مروف دبینه و دگره و دیروکا گونار بله بینر نهجا ام گیشتن داویا و برنامه خواه جبیر نکن لهبون و خوابون خواه خودی در بکون ببن abone قنال ما و برنامه ما بلا بکن حتی برنامه اکدن افدم و حمودم یا خوش بن